Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema xweş be bînerên hêja bernameyeke din dîsa şeva hicranê. Dîsa jî hewldana melavaniyeke dûr û dirêj di derya û deryaçeya ziman û xeyal û endîşe û derbirîna kurmanciyê de, kurdiyê de, her wiha li pêşberî wê jî şikestin û hesret û birîn û bêrîkirin û xatirxwestin û êşên mezin yên ku îro li parzemînan rû didin. Di gel wê êşê dîsa jî em ê hewl bidin li xwe bigerin, hewl bidin çend mûman di şevistanê de vêxînin û ji xwe re, ji derdora xwe re û ji peyvê re bibêjin ku va em jî hene, em jî hewl didin bijîn. Bi navê we temaşevanên Şeva Hicranê û bi navê xwe jî bi xêrhatineke pir germ pêşkêşî mêvanê xwe dikim Ciwan Qado ser sera ser çavan. Ser çava Bi xêr hatiyî. Xêra Xwedê li te be sal. Ez pir kêfxweş bûm vayî li van welata piştî ew qase sal. Ji xwe ez derketim tu zarok bû wê çaxê. Rast e. Ev ana wisa em ê dest pê bikin wek gumbo milevaniyeke wisa dûr û dirêj. Her wisa yî. Em ê beriya ku em dest pê bikin û hêdî li hal û demê hev bipirsin, em ê wilo bi şi'rê derbas bin û bi helbestê. Te çêdibe. Û piştre hêdî hêdî em ê li xwe bigerin bê ka em ê li ku he xwe bibînin û em ê li ku em bibêjin her ziman û her wê xeyalê jî bibînin. Fermo. Çavê min dibijin ciwaniyeke sayî wek çavên berxikê nihçêbûyî mêşin û çênî wek tayek rîhana bejî xerîb û bêdeng di tasika sebarê de şîn hatî. Wek xecxecoka bi wêrekî li kêlek şoqilên maran tod vedayî. Xirabo. Dilê te ji nêza ketiye. Di xwîna te di dewsa nigên bêrîkirinê. Di canê te di şûna daxên kilaman. Şûjina kînê. Heyvanê bînê. Xizê matînê. Xirabo. Xwestek tu caran nahedinin pîr nabin. Di bin axa tolaziyê de li penîrokan digerin. Xirabo, xirabo, de bes e lo. Ji dû te xelkê pîvaz kirin guhar, tenî kirin kil, xwelî kirin hibrî, de bes e lo, de bes e lo. Of of ew çi bû ew ciwan ka wê derxî dîsa û tiştek tê hebû ew dil çi bû di dilê te de çi bû ka ka veger? A dil ji nêza ketî. Dil ji nêza ketî piştî wê tiştekî din jî hebû? Erê di xwîna te de dewsa nigên bêrîkirinê. Di xwîna te de dewsa nigên bêrîkirinê. Gelekî spas. Spas Gelekî spas ew ez ê pêşî kîjan salê ew helbest? Helbest ne gelekî zû di min nivîsandî hema li vir min nivîsandî. Salek di do berî pêş. Pênc şeş meh derbas bû ser erê. Helbest em bêjin rêjeyî te yan jî bi nisbetî te nivîsandina wê a herî xweş kînga yî? Ji bo min ti carî rêje tune. Her wisa kengî bi nivîsandin heye. Ez bi xwe tije nivîsandin im. Yanî ez çêbûm ji bo nivîsandinê. Wilo ez xwe dibînim. Wextek wisa bêtir mirov bikişîne. Çênebûyî carna mesela bêjin di wextekê de, di rewşekê de, di bareyekê de, di haletekê de gitê bêtir ji wextên din çi. Ez vê xweşik dizanim bes ti carî helbest dûrî min neçûyî ji bo ku ez nikarim wek dibêje kêlîkek wilo taybet ji bo yê bibînim. Ti helbestê delalî dikî wilo ciwan wilo? Gelekî. Helbest delalî, gine delalî bi. Wilo ji bo gibê û ji bo. Bernayê. Divê tu lê miqate bi serhişk ji ber. Belê belê. Bi her hal em ê her em ê bixwînin îşev. Ji xwe şeva hicranê şeva xwendinê yî. Em ê li gelek denga jî guhdarî bikin îşev. Ji ciyên cihê, ji welatên cihê, ji em bêjin parzemînên cihê û em ê hewl bidin her di wê çarçeweyê de dîsa jî em peyvê zeft bikin. Naveroka wê xeyalê, xeyala şikestî, xeyala binpêkirî, xeyala em bêjin ku bi hezaran zixt û êş û derd û kul rakêşayî û hîn jî em bêjin radikişînin. Em ê hewl bidin wilo di wê çarçeweyê de tu jî hêdî hêdî bi xalê xwe re. De çê dibe. Kerem bik Seyda. Destên Destên Zeredeşt Bekir. Diyarî bavê Hêlînê. Her ku dikevim ji bilî destê te di nav destê xwe de nabînim. Destên te Destên te di gerdena bîranînan de û di lorîkên dergûşên êşê de ditevizin destên te Destên te di gulebarana baranê de di himbêza min de Di sîberên jiyanê de mîna dilên aşiqan dilerizin. Destên te, destên te yên xwedênas, ji agirê şevbuhêrkan, ji xewrevînê, ji pêlên hêsirvedanê, ji sirûdên welatan, Ji tawanbariya gihayê Gilgamişê wendayî, ji ji wêneyên rojê yên şêlû, ji bişaftina xewnan, ji goristanên nenas û ji çavkaniyên evînê dipijiqin. Destên te destên min bûn. Dema ku ez bê dest dimam. Destên te destên min bûn dema ku ez bê dest dimam. Ciwan ez ê piştre ez ê berdewam bikim. Bi her hal ez ê perçe perçe wilo bixwînim. Ji bo ku dirêj nebe hinekî temaşevan jî wilo bêzar nebin. Ji dengê me û ji qerebalixa me. Ez zanim çi qeysî dû dirêj î. Îcar ez ê jî bêhna xwe vedim wilo ji bo ku fermo. Fediyek min î bînteng heye. Wê wek bazbendekê bi xwe re digerînim. Di hêwana canê min î hêwî de dikuxe. Bi gav ne sivik heriya fikaran derbas dike. Rûyê min ji derve şûna nigên wê ne, ji hundir ve keleza poxên wê ye. Fedyek fedyokî navsere, ji çavên cewrikên sêwî, ji qalikê reqa mirî, ji kurtanê kera ducanî, ji gazin û pesnê û girî û jinaya ku di gewriyê de mirar çûyî. Jinaya ku di gewriyê de mirar çûyî. Belê, belê. Her wisa yî. Em ê berê xwe bidin Amûdê ciwan. Em ê silavekê Sîpan bikin. Erê. Sîpan şev baş. Şev baş, çawa yî? Sîpan halê we çi ye? Bi Xwedê halê me rewşa me elhemdulillah xweş e. Lê em di tariyê de ne em nikarin we bibînin. Baş e em telefon dagirtî bi hema betariya wê. Bi Xwedê bi bi mucîzakê min dagirtin dibin qey. Lê bi her hal ji xwe ji xwe ana 100% tu me nabînin silavên min ê ciwanqado ji xwe silavên pir germ li we û li Amûdê gişî û li hemû temaşevana û ez pir kêfxweş bûm guvayî baş wilo telefon hat girtin û dengê te jî pir xweş tê. Tamam. Ka rewşa wilo rewşa helbestê Amûdê danûstendina we xortên ciwan halê we çi ye? Rewşa me gelekî ciwan e. Em helbestê Zînqê Amûdê bi nav û dengê di vî vî mijalê han de û yek ji zarokê Amûdê ew ciwan e. Ciwan e mîvanê tenê delal û hêja ye. Ji xwe min hazir kiriye hinek tişt ji xortê Amûdê. Nexwest ez ê xwe bixwînim. Pir baş e. Temam û deng dere ciwan ez dibêm qey ez dibêm wê ciwan nas bike ji ji rengê nivîsandinê bê nivîsandina kê yê. Belê. Kesekî kesekî ji Amûdê kêfa ciwan gelekî jêr tê. A kêfa ciwan jêr tê. Belê Sîpan deng tê te? Ehe deng tê min mamoste. Belê îcar te got çawa pişkî deng qut dibû ya min baş fêm nekir ew mesela te got te çi amade kirî? Temam bibûre min helbestek amade kir. Temam. Ji bo ji kesekî yê ew kesê han kêfa ciwan pir jêr tê gelekî jêr tê. Aha kêfa ciwan jêr tê. Em li hêviya te ne. Temam temam rihê min ka kerem bik fermo. Baş baş e. Navê helbestê Bayên Hûna Derya. Fermo. Deng zelal mamoste. Wek zêr e. Ema gûlo berdewam bike pir baş e. De kerem bike. Tamam. Bayên Hûna Derya. Min dixwest razêm lê payvan bûm li gurnîna nigê ba. Guhdar bûm li leylana omîda porê rêwiyan jî. Bêhêvî bûm ku ewr porê diya xwe bihûne û hinekî nemesa şêraniya ava derya pir bike û qeyik bibe masiyên bi bask bê guh ji bo hêviyên min nebihîze. Guliyê tê xezala rewşa wî be. Nizanim stran di ava derya de çilo ye. Gelo wek nerîna hevalê min e, ronahî firiştan bilind dike, xweşikbûn zilama dûr dike. Winda dibim. Bejna sîkê di mijankê min de rûniştiye. Veşartina xewnên kêlîkên min hatin hev. Min stran çand bi dilê xwe yê sawirtî ji her tiştî. Bajar nêr û mê ne. Gund nedigiyan gumanên xwe, ez neviyê daxwazê xwe me û divê bapîrê xwe yî pêşî me. Hêsrên ewran bi dilê wan dibarin. Ser qewanên biçûk yê di kildana diya min yî bi çavekî razayî bûn û ez di nala xwe de rim û têm. Spas mamoste. Wey spas ji te re Sîpan ez ê. Ê? A Hesenê Helîmê yî. Dibê a Hesenê Helîmê yî. Tamam bavê bavê Fexro. A bavê Fexro. Zilam zilama nas dikin ha. Herhal Sîpan min got rewşa helbestê û nivîsandinê û têkiliya we ciwana rewş çawa yî? Bi Xwedê mamoste gelek gelek komît û civak çêbûne li cem El Amûdê. Yanî di wî aliyê han dirin ya aliyê em têkiliyê bi hev re bikin di mecalê nivîsandinê de, di mecalê wergirandinê de. Pir baş e. Yanî hûn hev dibînin hayê we ji hev heye em bêjin ji hev dûr dixwînin, hev dû rexne dikin. Bi Xwedê ev tiştana pir in û Niza belkî ciwan vî tiştî xweş dizane, salona Hesenê Helîmê yanî ew e wek wek multeqakê ji me re ye. Salona helbestvana ye. Pir baş. Salona helb a. A bêhnvedanê ye, a helbestvana ye. Ez nizam zê çi bêjim lê bi her hal Sîpan ez pir kêfxweş bûm dengê te bihîst û silavê min tê li gişa bike û li ciwana gişa û Ji xwe min ji ciwan re jî min behs kir, min got telefonê wan li ba min tune ne ez têkiliya bi wan bikim, ez hewl bidim em bibêjin em vê pirsê hinekî geştir bikin, em bi hevdûr munaqeşe bikin ka em li ku ne, em ê çawa xwe bibînin, em ê çawa li xwe bigerin. Lê bi her hal dîsa jî em bibêjin spas ji bo beşdarbûna te û wekîlê silava. Ser çava mamoste. Ser serê min, ser çavê min. Belê belê ciwan. Sîpan Hota bû. Sîpan Hota ji Amûdê bû. Kêfa min gelekî anî vê helbestê bi rastî yanî gelek bîranîn û gelek bûyer û tişt anî bîra min ji Amûdê. Tu gelekî li Amûdê ma ewlo xortan. Mamê ez 16 salî hema dikare bêje ez derketim ez çûm Qamişlo bes jê qut nebûm ti carî Amûd tim û dayîm ez lê bûm. Destê miro jê nabe. Na na. Bi miro nêzîk e miro aciz. Miro dûr dirin miro bêriya wê dike. Rê rê mîrat wilo yî. Rast e Seyda. Belê belê. De fermo Rehîm. Gul nizane pesnê xwe bide û ne jî zane bixeyide. Tevaya sermiyana xwe a ji bedewtî û bêhnê miftî belaş li hawîrdora xwe belav dike. Gul payebûn û kînê nas nake, bêdeng disîk û tariyê dişînte. Gul ne dirûtî û ne cudahiyê nas dike. Gula ku li ser çiyê şîn tê, bi heman xemlê li ser dirg û sergoyan serê xwe bilind dike. Belê belê. Wey te her bijî. Sax bû Seyda. Ez ê helbestê berdewam bikim. Be. Tu jî em ê serê te jî biêşînin. Belê. Li pêşberî me li pêşberî me rêyên qederê pir dibin. Li pêşberî me rêyên qederê pir dibin. De de deriyê xewna De deriyê xewna xwe ji min re veke De deriyê xewna xwe ji min re veke Bila peyvên min di çavên te de bigirîn Bila destên min di nav destên te de pûç bibin Bila goristanên dilê min hînî matmayîna çavên te bibin. Bila rûbarên hawara min di lêvên te de zuha bibin. Bila keservedana min li ser hinarkên te vehese. Bila sefera min, rêvingiya min, xirecira min, tenhatiya min li ber pencereyên berfa te bi gavên Te bi dawî bibe. Bila, bila pelên daran bi ser darbesta min de biweşin. Bila stranên me li ser berfê bilerizin. Bila bajarên me gewriyên me nas nekin. Bila rojên me ji reşên xwe bidexisin û bila zerdeştê te li çolistanan ji tenhatiyê bimire. Destên te, destên te çêja jiyana min bûn. Dema ku ez li pêşberî mirinê bê dest dimam. Destên te çêja jiyana min bûn. Dema ku ez li pêşberî mirinê bê dest dimam. Belê ciwan. Em ê slavekê li Berken Bereh bikin şairê me yî navdar û Berken şev baş şev xweş. Şev baş kek Huseyîn. Ma çi dengê te xweş tê Berken. Gelek spas. Ka halê te çi ye? Berken deng tê? Belê belê. Nizam halê te çi ye ana? Xwedê tu sax bî, baş e, îdare ye. Û tu ana li ku yî? Gelek silavên xwe radigihînim te û mêvanê te. Wey tu sax bi Rebbî. Berken tu li ku yî? Tu li Amedê yî, li Şirnexê yî? Ez li Şirnex im. Ê silavê me li Şirnexê bik heyran. Ser serê min. Ka sihet çawa yî? Li xwe mixate bi, ez qurbana çavê te bim. Ha hêdî hêdî em jî ber bi wê aliyê din diçin. Belê. Erê ya bi rastî jî min bêriya te kiriye Berken. Walla min jî bêriya te kiriye. Ka înşallah gelek nema tu berî lo. De ka ma Xwedê. Ka tê çi wilo ji me re bixwînî vê şevê wilo em dengê te yî wilo zîz. De bila be. Te tiştek amade kiriye ji me re? Belê. Te fermo. Bi navê Ey Şev. Ey Şev. Biferike. Fermo. Ey Şev. Biferike. Şev. Bihizir ey rêwiyê sînoran dibezîne. Ev sirûda te ye. Heyv keziyên xemgîniyê dihûne li şeva dilorîne. Ewrên ciwan dicivînî bi mijangên xwe. Li ser cênikên te deqên xatirxwestinê. Ji stêrkan dinizile gelo ev pêt an ji tariya tenêtiya te ye dirije. Rêbirek çawa fêr dibe zindanê? Dilek ku nizanibe kubar bibe li ser sinda êşiya heftreng rakeve ey bihar, rakeve. Bişirîne gelo serî hildaye li hember mirinê, gul û rûlên şîr didin kêzikan li axê. Ji zû ve dibêjin bikevzin kenê celadan. Hêsin xewnên sincirî dibîne pêt li ser singa hêrsê dihêre kederê spêt. Civîk li ser lêvên sarinceke xeydok li bin baskên xwe vedişêrin vê tirsa keçkanî. Ku aqilek nizanibe vekeve bi heydedana vê jiyanê rakeve ey ba rakeve. Car dibî behrek ji te mirarî dirijin robaran. Av stiriyan vedibijêre ji rihê min. Car Birûskeke biyan mizdide bi hûrdanka singiyê min. Ji ber vê ye dişewite dilê min. Dîsa reşewrek dixuye li asoya me pîrek ku şairek nebîne vê mehşera dibişire. Rakeve ey nehênî, rakeve. Niha bi ku ve herim nizanim. Paşê sûretên nû tên ji ter. Biharek li ser rûyê pitikeke digirî. Silavek dibeşişe dengê gur ê bi xatirê te. Qaşo ez bûm melhema çavên te. Dîsa dest bi lîstokekê dikî, ciwan kaba xwe davêjin li ser navê te. Ez niha kîjanê vebêjim nizanim. Hestên serberdayî û wehş an gulên xwe yên nefiyê. Ez. Ji kîjan êşa xwe re bigirîm? Ji xiyalên xwe yên xwîn jê diçim. Ji bihara xwe ya hincirî, ji rihê xwe yê direcife re. Niha bi ku ve herim? Li rastê kihêlek ji bijiyên xwe vê ketî, li çepê tenêtiyek razên xwe mezin kirî. Gelo cardin dakevin hucreyên bajêr? Çawa ku em li şoreşekê, li welatekê, li biheştekê digeriyan. Niha ez li kîjan ezmanî bişewitim, li kîjan çiyayî bimirim nizanim. Biferike ey şev, biferike, biferike, biferike. Of of ey şev. Wey te her bijî. Gelekî spas Berken. Gelek spas dikim. Gelekî spas, gelekî spas. Ji bo te û civate. Gelekî spas wekîlê silava û ji xwe hayê me ji hevdû hebe û me dengê hevdû bihîzin heyran. Li xwe miqate û siheta xwe miqate. Mala te ava gelek. Ez heyran wekîlê silava. Aleykum selam. Dewra xêrê be. Belê belê. Berken bereh bû. Şirnexî. Rast e. Pir xweş bû. Helbestayî. Berken jî pir mirovekî hestiyar û Fermo heyran fermo. Em hêviyan wek dermalan di axurê giyanê xwe de xwedî dikin û bi hatina buharan re wan ser jê dikin. Tek ser miyana me tiştê ku ji poşmaniya me tê bîra me û êşa me ew li çola stranê tikî tenê berda. Li ser pirêzan pêrgî me hat. Morîkê xefkên ku gambelek tê de hatibûn girtin. û perîkên bi wan gem bûbûn da destên me û di nav rezan de nebedî bû. Tiştek wek livînên me germbûn nedan me. Di nav de em bi ser rezê şaştiyê de firidîn. Em bûn mêş nehingiv û di hundirê kulîlkê gunehan ên mezinî rengîn de di xew re çûn. Û bi xêra xwe hedana me serhavde û nifirên ku me ew di jiyana xwe dixwarine bi pelek tiriyê merzone dinuxumandin. Di nav de me dît çawa Nîtçê di qula gorê xwe re sawa rastiyê vedît. Û cîhan bi qîm û riza xwe, bê hêz û bê hêvî xwe di hembêza me diwerkir. Em kirîvanên xewnê ên nûjen in. Di hêlînên çavên me de qaşilên hêkên sîmirgan dibiriqînin. Belê belê. Dest xweş, dest xweş, dest xweş ciwan. Sax be. Belê Nezîr Mele jî amade yî. Em ê slavekê slavek şer'î lê bikin ji qewla Amûdiya be. Nezîr şev baş. Şev baş, şev baş mamoste. Nezîr Mele tu çawa yî, halê te çi ye? Ez û Ciwan Qado nij xwe tu niza tu li me dinarî ya na? Ewa derfet hinkî çêbûn we dît. Bê wela şiklê we neyê dîtinê yî. Da gelekî ciwan û hûn gelekî wilo we ronahîk xweş dida. Wey sax bi Rebbî min silava li xwe û li mezûbanê xwe jî bike û Ser çawa ser çawa. Ji ber mêvanê me Amûdê yî me got me çend Amûdiyê dijî me wilo dengê wan jî bîzin ka bê bê tevî Amûdî hinek hinekî serhişk in. Sax bi sax bi mamoste. Ka rihê te çi ji me re amade kiriye? Rast e mamoste yanî em hinkî moralê me girêdayî guhê me, dilê me, çavê me girêdayî welêt in. Ê ne ez naxwazim Dema xeberê demê xeberê xweş em dibîzin moralê me xweş dibe. Dema ku xeberê xerab, êş in, derd in, kulam dibînin tê dibînî moralê me dadikeve. Em jî em jî vê rewşê de ne. Lê bi her hal em newêrin behs bikin yanî behs bikin em nikarin bernameyê bi dawî bikin zanî. Yanî behsa êşê bikin û hesretê bikin û bêrîkirinê bikin û birîndara bikin û kuştiya bikin û şehîda bikin em ê ji bin barê wê dernekevin. Îca me dixwest em bêjin em jî bikaribin dengvedanekê, rengvedana wê êşê bi awayê xwe divê em bêjin rewşa ku em pê dijîn û digel ku yanî ew şewata me belkî tê negihêjin çawayî jî dîsa jî nezîr em ê em ê jî em çawa bikin em ê mecbûr em berdewam bikin. Rastî ji bo wilo ez ê şevek îşev helbestek şewatê ji we û ji xwe temaşevanan Fermo rihê de fermo. Kurê ji ba Ey kurê ji ba Kurê min yê ji genim û pincar Tu mîna ba hat û mîna ba ma. Her sibeh tu rûyê min diqimirînî û perda pencera min dihejînî. Ma tu giyanê xwe bi ku ve divezînî û dilê min li rastê dihêlî. Perda pencera min carekê nehejîne. Ta şev veneciniqe. Destê te mîna pizotekê nav pêsêrê min de bûn. Bêhna serê te ji çoga min tê. Lê tu bû ma û li dora min ma. Ez nizanim ji kîjan alî ve dikarim te himbêz bikim. Pêjna te ji her deverê tê. Ez pirtûka te di qewlkê Quranê de hiltînim. Şûna tiliyên şewitî li ser in. Kenê te nîgar kirine. Pêlava te ya cejnê du pizotê sor in. Ez ti cihî ji bilî pêsêra xwe ji wan re nabînim. Destê te mîna pizotekê di nav pêsêrê min de bûn. Bêhna serê te ji çoga min tê. Ey kurê ji ba. Tu mîna tava heyvê dergehê malê girt. Û mîna keserekê vegeriya. Çima? Çima tu bi wê hêza xwe yî biçûk pêlan didî av û agir û hîn stranê te neçirisîbûn? Ez rafa te tevlî axê dibînim. Hîn ezmanê te bilbil kom nekiribûn, ewr dûmana te mijand. Hîn gewdê te derya nas nekiribû, dibû êvarek şewitî û bi ser lêva hemû sibehan de bariya. Ey kurê ji ba agir cîh ji te stand. Lê ey kurê min yê ji genim û pincar, tu ji agir paqijtirî, bitîntirî, ronîtirî, bedewtirî, qenctirî, xweştirî, şêrîntirî. Tu bê cîhî bê demî vayê li agir digerî. Gelek spas ji bo te mamoste û ji bo guhdarkirina temaşevanan. Spas ji bo te jî û ji bo xwendina te jî û ji bo beşdarbûna te jî û ji bo ku me îşev dengê te jî guhdarî kir bi rastî. Bi her hal em ê gelek cara em ê li hevdu bibînin, em ê li hevdu guhdarî jî bikin û. Bi hêviya rojên xweş û geş em hevdu guhdar bikin. Gelekî spas wekîlê silava heyran. De baş oxira xêrê be. Belê belê. Belê. Ez ê navî çi ye nizam zû xilas kira baş bû. Min dixwest ez rê bidim ji bo ku tu karibe. De. Berhal ez ê berdewam bikim. De. Belê. Belê Zerdeştê min o li pêşiya me rêyên qederê pirtir dibin. Li pêşiya me rêyên qederê pirtir dibin. Zivistanên mirinê ji min re û biharên zayînê ji kenê te re. Zivistanên mirinê ji min re û biharên zayînê ji kenê te re. Keştiyên tirsê ji min re û pêlên perravan ji te re, lorînên esmanan ji min re û dilbijîna firînê ji te re, kolanên Amûdê ji min re û peyamên babelîskên Tirbesipiyê ji te re, sibehên westiyayî ji min re. Û guldankên xewnê ji te re, toza peyvê ji min re û xunava bîranînan ji te re, rengê şevê ji min re û kirasê berbangê ji te re, de destên xwe, de destên xwe ji bagerê birevîne, de rê nede kêrên stiranê da ku di dilê min de daçikin di gernameya min û te de. Bi hezaran navên xerîb di xewna min û te de, bi hezaran sextebazên xwemalî û di nav destên te de mij, mij. Mija cubeyê Şêx Me'şûq, mija têkçûna Cegerxwîn, mija duduliya Şerefxanê Bidlîsî û mija min ya ku ji mirinê têr nedibû. De, de destên xwe ji dilê min derxîne. De destên xwe di nav destên min de wek ku yê mirî ez bim bilevîne. De destên xwe di nav destên min de wek ku yê mirî ez bim bilivîne. De destên xwe. Di destên min de wek ku yê ketî ez bim, bilivîne, bilivîne. Belê, belê. Ciwan ji xwe pirtûkek helbestan nû derçûyê. Dîwana Helbestan a Kawa Şêxê. Pîrozbahiyê dikin bi navê bi navê Evîneke Rojhelatî. Ji xwe min got bi navê wayî navê dîwanê bi navê Evîneke îro min dîtî bi navê Evîneke Rojhelatî ya Kawa Şêxê ye û em ê ez bawer dikim ji weşanxaneya Hanê li Berlînê derçûyê. Em ê hinekî pîrozbahiya Kawa jî bikin û bi hêviya hayê me ji xwe berê jî min behs kiribû dîwan û helbest û em bêjin pirtûkên nû hayê me jê hebe çi bi riya îmêlê be çi bi riya fêsbûkê be çi bi riya telefonê be em bikaribin nas bikin ka çî nû tê weşandin ji bo em karibin behs bikin em karin têkiliya bikin. Kawa şev baş Kawa. Şev baş mamoste, Kava pirtûk em bi ez û ciwan ji xwe em tu nizam tu me dibînî yan na ji xwe em pîrozbahiya te dikin. Gelek spas dikim êvar baş bo we her wiha êvar baş ciwan qad û helbestvanê hêja û delal. Serserê min Kawa. Ez gelekî bi kêfxweşî temaşeya bernameyê we dikim. Bernameyek ewqasî nazik, ewqasî hestiyar û hestê mirov tevlî hev dike. Ana pesnê melet ka ji me pesnê xwe bide kitêbê de. Ev kînga çap bû? Kitêba min mamoste ji xwe wek ez timî jî dibêjim bi rastî ez helbestê tenê gava ku gelekî wilo ez şêweyekî din ji wê gotinê rabînim ji bilî ku ez bi helbestê binivîsînim ez dinivîsînim lê bi rastî jî ez ne helbestvan im timî jî dibêjim lê carna helbesta stranê dinivîsînim. Di nav re jî car carnan helbest nav lo bê hemdî min mir derdikevin. Ema wek ez bêjim jê helbestê binivîsînim bi ji xwe re bikim kar hîna wisa tiştekî wilo mir derbas nebûye wek caran. Yanî tu xwe min te îca wilo tu tu îca tu wilo derbê li me dixe ha. Yaw ez hingî bejna we bilind dibînim ez xwe layiqî wê nabînim ji ber wê jî ez we mezin dikim. Yaw bise min şaş kir di xwendina nav de ana li pirtûkê dinerin. Navê wê Te te min danî bi navê yanî mebesta min na navê wê Evînek Rojhelatî. Evînek Rojhilatî ji xwe evîn li Rojhilat qedexe ye, guneh e, derd e, heme tişt e. Belê. Bi her hal Kawa em bêjin tiştekî wisa kurt bê bîra te yan jî pirtûk li ber destê te be em guhdarî bikin wê baş be. Erê wele min tiştek wilo hema kin hazir kiriye ez ê qetekî ji helbestekê ku min diyarî Seydayê Cegerxwîn kiriye. Belê. Zanî rewş jinekî rojava wilo tevlî hev e. Min dixwest evînî bixwenda hema her kesî evînî xwend ez dixwazim vê beşê diyarî Cegerxwîn dikim. De fermo. Dibêje kî me ez. Belê. Li min bibûr Cegerxwîn nû min nas kir kî me ez. Ez im cotkarekî nezan, di nava rûpelên dîrokê de wenda bûye, bexçê xwe tî hiştiye û bexçenî din av dide. Ez im volkanek vemirî, zarok ji xwe re bi ariya wî dilîzin, tenê mame xwe li yek dest jê têne şuştin. Ez im perwanekî bêhiş, xwe li ronahiya xurbetê girtiye û ji fedya baskên şewitî re, Hew dikarim vegerim. Ez im yê ku li dîroka xwe xwedî derneket û min tirba bavê xwe firot. Ez im berxê qurbanê û ez im saleke bê cejn. Çemekî ne di newala xwe de diçe. Ez im hêlîneke vala û ez im kevokek di hêlînek din de lûsiyaye. Ez im goristaneke gorên wê tevlî hev bûne û evîndar tê de gula datînin ser tirba veku ewanan. Li min bibor cegerxwîn, nû min nas kir kî me ez. Ez im cilên dagirtî nepûş, bûka bîstanan heya biçûkan nema ditirsîne. Ez im çîrokeke bê dawî û dawiyeke bê çîrok, şeveke bê şevêrk. Stêrkên bêsedem dirijin. Roja min di zikê hûtekî de ye. Kes nîne jê re li dev fêxe. Ez im lîstoka destê dijmin. Ez im kevirê ku ji hev dixwin. Mişkê qurmê çiyayê xwe dikurisîne. Li min bibûr cegerxwîn. Ez im karwanekî barê wî na leylan e. Rêwiyekî tî di moxilê de avê didênê. Dicle û Ferat ji min re mane tenê lehî û hîzam. Min bazbenda xwe wenda kiriye û bi bavê xwe re ketime şerbaziyê. Ez im qiralkekî reş. Baskê bazekî di xewna xwe de dîtibû, ji xew rabû, hew dikarîbû ji baskên xwe hez bikira, hew dikarîbû ji baskên xwe hez bikira. Bê te her bijî. Gelek spas bo bijî. Destê te sax be. Gelekî spas Kawa ji xwe navî çi ye? Evînek Rojhelatî. 2013, Berlîn, Weşanxaneya Han. Rast e wisa? Rast e. Belê ji bo ez ji çavê xwe ne bawer im ji ber wê ya ji te pirsî. Berhal bi navê xwe û navê ciwan wayê ew jî Serçava Kawa silav destûrê din silav ji bo te. pîroz bi hêviya gelek berhemên din Kawa. Spas dikim silav û rêz ji bo Gelekî spas gelekî spas. Ji xwe navê çî bînerên hêja wayê jimarên telefonê jî em ê dest pê bikin bi hêviya ku em bibêjin bername wisa dolmentir bibe bi dengî û dengên ku bikaribin îşev bi rastî jî hinekî wilo bi pey peyvê kevin û hinekî bikaribin gurmîniyê ji peyvê bînin û kesên ku me dengê wan nebihîstiye em bibihîzin. Em bikaribin di çarçeweya vî zimanî de hinekî wisa xeyala xwe jî biteqînin û em li hevdu guhdarî bikin bi tenê. Va ez û ciwan jî em li hêviya we ne. Em li hêviya telefonê we bin û li hêviya helbestên we bin. Fermo. Ji xwe ji bar li ser telefonê li ser. şaşê ye û ê gi bixwazin bibêjin em dengê wî bibihîzin, helbestên wî, tecrubeyên wî, hewldanên wî em ê bi dilekî pir xweş lê guhdarî bikin. Can Welat ji Danîmark şev baş. Mamosta Ahmed. Can deng baş tê? Belê mamosta. Ez heyran tu jî piştî dengê xwe bilind bik. Belê mamosta êvar baş te. Êvar baş ser çavê min can. Ka tê çi ji me re bixwîne? Ez dixwazim helbestekî bixwînim ji bo Yekîtiya Kurdan. Ter bo rihê min. Belê. Can Welat ji Danîmark ne? Belê mamosta. Fermo. Saxbî spas. Lê lawo bavê te Ocelanî ye. Dayika te Mesûdî ye, birakê te Celalî ye, xwehka te Berzanî ye. Ma te bi çi partiyê re kar kiriye? Bersiva min, Bes e kurê Kurd bes e, bes e keça Kurd bes e. Ev dem demek dî ye, îro dema yekîtî ye, aşîtî û biratî ye, ne dema tu çi partî ye. Bes e kurê Kurd bes e. Dijmin çi bi me kiriye, îro bi dora me ketiye, bi reha me girtiye, yek li bin av ketiye, yek li navbera çar gura ketiye, hîna tu dibê tu çi partî ye. Bes e kurê Kurd bes e. Bes e keça Kurd bes e. Ji dev van çîroka berdin ta dîsa li ser me nebê ferman. Ji dev van çîroka berdin ta dîsa welat me nebê zîndan. Heger, heger dest em nekin yek dest dîsa em ê dimînin bin dest. Bes e kurê Kurd bes e. Bes e keça Kurd bes e. Werin, werin em welat rizgar kin. Werin em Kurdistan azad kin. Girtiyê zîndana fedat kin. Ala rengîn li her çar parça rakin. Nû hezar partî ava kin. Bes e kurê Kurd bes e. Bes e keça Kurd bes e. Spas. Wey te her bijî can. Te her bijî. Gelekî spas rihê be em jî ji xwe dengê xwe em tevlî dengê te dikin. Tevî banga yekîtiyê a gûre ji kezeba te derçû. Wey te her bijî dest xweş gelekî spas. Belê. Şev baş Comert. Şev baş mamoste. Comert çawa yî rihê me? Baş spas. Çawa ye mamoste? Ev tu di kur vê şevê ji me re derket? Xwedê kêfa min ji helbestê te tê. Ê. Ê tu sax bî min ji min helbestek te biçûçik xwendî. E. Ê ew jê dixwazim ji te re biçûkî wê helbesta te bixwînim. Wela vaya te îca mufaceak ji ber çêkirî. Ca te helbesta min te xwendî û te ji ber kirî yan tê bixwîni? Na ez bixwînim. Te ê de fermo rihêm kamîl te guhdarî bikin û xwendina te. Kîjan helbest e? Helbest ya destên vala. Ha de fermo. De bêj. De ba. He? De fermo. De bak. Bi destên vala. Bi bêrîkên vala. Bi xewnên vala. Li ber baranê. Belê. Li hêviya te bûm. Di destê min, bêrîka min û xewnê min jî baran kir. Belê, belê berxê min o, te dilê min jî jî goristan kir. Te dilê min jî jî goristan kir. Spas mamoste. Wey tu sax bi Comert, wey tu sax bi. Îf, ev te ji ku derxistî ya û hewara Xwedê. He? Min got ev te ji ku derxist eva ya? Xwedê kêfa min ji te tê mamoste û. Wez qurbana çavê te bim. Ez gelek şiş te dikim û rato ji te te guhdarî dikim. De baş rihê me. Muhim gelekî spas û kêfa min jî pir hat me dengê te bihîst. Spas xweş rihê. De fermo rihê min. Aha. Ê rihê me ez bawer dikim wê tofanek li me rabî îşev. Erê, erê, wilo Ez bawer im bavê te ser xetê yî. Te na lo. Xwezka tevî me bibe. Şev baş. Deng tê ya na? Erê, erê. Şev baş. Şev baş, şev baş. Bavê ciwan tu yî? Ez bavê ciwan im. Wey ser çavê min, wey gelekî bi xêr ser serê min. Ji xwe do bi şev gişî me behsa te dikir mûy ciwan. Mewlo. Erê bi Xwedê. Halê te çi ye? Sihet çawa ye? Tu sax be Xwedê ji te razî be. Hayê te ji zaroka heye li Qamişlê? Li Qamişlê? Ez ana li ez li Qiziltepe. Ez zanim tu li Qiziltepeyî. Min got hayê te ji zaroka heye li Qamişlê ne? Hayê min ji wan heye. Ê baş inşallah xêr in silamet in. Xwedê silamet in sax. Xuyayê te bêriya ciwan kirî îşev. Kîm bi reyê? Ez Ehmed Huseynî me. Ehmed Huseynî wey tu sax be. Ew nizanin ki ser xetê xuya ye. Erê belê belê. Çawa hayê jê heye. Ka bavê ji wan tê çi ji me re bêje? Ez gelek silava li we dikim. Wey ser çavê min. We serkeftinê ji we dixwazim. Wey sax bi Rebbî. Ku hûn helbestvanê me yê Amûdê em giyane hevdû û gelekî kêfxweş im. Wey sax be sax be. Wêjevan û nivîskar in û serê me bor bilind e. Sax bi rihê me. Em hêviya gotiniyê vê rêça xwe hûn bajon, hûn li ser bin û miletê xwe ji bîra nekin. Wey tu sax bi Rebbî. Wey tu sax bi her hal Wey tu sax bi rihê me. Ez û ciwan jî ji xwe em gelek silav li te dikin û bi hêviya carkê bi hevdu bibînin. We jî silava li we dikim. Sax be. Em bibînin. Sax bi rihê me. Wira xêrê be. Wekî dê silava ser çavê min. Silav û hurmet. Sax be, sax be. Şev baş Şepal. Şepal şev baş. Ser çava. Şepal Berzencî ji Hewlêrê. Çawa yî rihê min? Wey wey Şepal. Şev baş mamosta. Wey ser çavê min wey gelekî bi xêr. Çawa yî? Wala ez baş im spas. Hûn çawa ne? Wala nizanim. Êvar baş Ciwanê Qado tu çawa nî? Wala Ciwanê Qado kêf kirî îşev. Xema wî tune yî. Te kêfa me anî bi dengê xwe. Ez hîn hinkî nostaljî mim. Dengê bavê xwe bihîst. Ez hîn neketim wê rewşê de. Ciwanê Qado. Bêj bira bêj. Ciwanê Qado tu wek hêstirekê ketî dilê min de. Belê. Şepal deng tê şepal. Dîwarê dilê min ve asê kir. Tu dizê helbestê yî. Şepal dengê me tê te şepal. Kêm kêm. Bi qêrîneke dûr perda ser riwê xwe parçe parçe dike. Bi hawareke lerizî got, Lo rebeno, lo hevalo min têr li çavê te nezûrand. Destek cilê mirinê ji min re bişîne da bi mêvanî te bim. Lo hevalo, birayê şevê, ma te nizanîbû mirin şor e. Ma te nizanîbû zû bû. Lê bêje min ez çi bikim ji cilê zavetiya te, ji wêneyên kenê te, birayê şevê li xewna min bibe mêvan şevekê, lo mêvan û mêvanê sersariya rojhilatê, demsala rengên xwe bi hev guhertin, mêvanê buhara bê gul û av. Bê çûk û dar lo rebeno bi qêrîneke min re aso li ber xwe ket û rokê hêstirek barand û heyvê xwe kire rengê şevê de. Ew awazên xizikî li ser pelê dara min nivîsandin lo rebeno. Lo birayê şevê şivanê min bû lê tenha yek heye. Diyarî bo mamosta Ehmed û ciwanê Qado. Wey sax be wey sax be Şepal Şepal destpêka wê deng baş nehat me destpêka wê navê wê çi bû helbest? Helbest birayê şevê bû. Aha birayê şevê de baş rihê min gelekî spas Spas Şepal. Wekîlê silava û gelekî spas ji bo beşdarbûna te gelekî spas. Spas spas. Belê belê Elî deng tê te Elî? E deng tê me. Şev baş Elî Qerno ji Hewlêrê tu çawa yî? Şev baş walla derdê me sax be û Kurd hemû yek bin û destek bin û şerê birakujî li Sûrî. Divê nebe, divê tune bi şerê birakujî. Lalo behsa behsa van behsa na na Elî behsa van çîrokan nekin. No şerê birakujî çi ye eyb ya. Deriyê şeytên li me Divê ev şerna me tune be. Ez ê helbestek gelekî xweş diyarî miletê Kurd bikim. De baş Rihêm fermo. Xwedan, Xwedan hey Xwedan, tu ya melekê erd û ezman, em Kurd li cîhanê miletekî perîşan, em jî ji ummeta te yî misilman, ban te dikin ji erd ne ji ezman, ka Şêx Seîd, ka Qadî Mihemed, ma kanî Seydayê Berzan, ka Îdrîsê Nemir, ka Qasimlo, ma kanî Mezlûmê Dogan, ka Gîvara şehîdê Qamişlo, ka Şêx Maşûq, ma kanî Silêman. Tev hatin ba te îro bûne mêwan, li pêş Kurda çandin kulîlk û rîhan, canê wan çûn lê navê wan di dil diman. Bûn stêr û heyv, bûn stêr û heyv ronî dan her çar beşê Kurdistan. Xwedan hey xwedan. Heta kengî mê bimînin li bin destan, li bin destê van dijminê koledar, li bin destê van hovê dîn û har, li me dixin bi kîmya bi ar, li Helebça kuştin 5000, bêtir ji 10,000 birîndar, tev pîr û kal û mindal, çi dijminkî bi qirêj bi gemar, bûne rengê tûpişk rengê mar, xwîna me Kurda kirin jar, enfal kirin 182,000, Kurdistana şêrîn li me kirin çar par, em hiştin bê cî û bê war. Zor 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 spas. Wey gelekî spas Elî gelekî spas. Serçavê me û miletê Kurd em em bi hêvî ne û em bi hêvî ne ku hemû destek bin û hemû yek bin. Sax bit sax bit sax bit. Yala şev baş kak Ahmed. Baş rihê min. Mihemed şev baş Mihemed. Mihemed şev baş. Şev baş çawan baş e. Deng baş tê Mihemed. Şev baş şev baş. Wey şev baş ser çava. Mamosta tu dengê min dike? Ez ê dengê te dikim lê tenê ji telefonê guhdarî bik wê pir xweş bê dengê te. Aa ji telefonê tenê. Baş e. Çawan e baş in? Mihemedê Amûdî tu ji Amûdê yî? Ha em berdûr jî rûniştine li Duhokê hetê bîra te nayê li festîvalê. Wey ser çavê Mihemed ser serê min. Çi halê te ye? Wey canê te sax be ji xwe silavê min û ê. Silav kir te û mêvanê te jî bikim. Te ciwan nas dikir li Amûdê ya na? A a Golar bû. Golarê seqer bû yê ku Golarê Golarê helbestê bû. Ka Mihemed te tişkî ji ber bixwîne. Bi Xwedê mamosta min tiştek nenivîsandiye ma tişkî wilo biçûk e. Wey ser çavê min. De kerem ke. Bidê. Xweda em xuliqandin ji qolincên ewrên tavên zivistanî û li şeveke reş wiha nivîsî dîroka me. Lê çi bikim ez xwedî bûm di nava zikên babîsokên reş de. Li hundirê şikefteke lal min dimê çîrê êşê ji pêsîra dayika ciwan. Ji hundirê şikefteke lal min dimê çîrê êşê ji pêsîra dayika ciwan Ew tişkî di nava tê dîra. Wey gelekî spas, gelekî spas Mihemed. Wekî min nexwest ez bînim jî hema bes min dixwest ez wê şevê bînim bîra te şevek xweş me bi ser bûran li Duhokê gelekî xweş bû. Wey sax bi hat bîra min ser serê min ser çavê min. Bi hêviya em hevdû bibînin û. Walla em jî hêvîn inşallah. İnşallah. Şebab li vê dekê ne. Ew jî dengê xwe dikin. Silavê min Ew jî silava gel û ê girtin ciwan ew jî jî ê Amûdê ne. ser çavê min. Mihemed şev baş. Şev baş. Mihemed Qado leyê apê te yî. Wey ser çava ehlen we sehlen. Ka Mihemed tê çi ji me re bêje? Walla ez dixwazim ez silavê xwe ji wer bişînim. Ser çavê min. Û ji programa were. Spas, spas. Em kêfxweş bûne pismamê min Ciwan Qado derketî ser televîzyonê. Wey sax bi Rebbî. Û tu li ku dimînî Mihemed? Ez li Qiziltepe me. Maşallah dengê te wilo zelal tê min got qey cîranê me yî li van dera yî. Erê wela cîranê wan be zêdî kim înşallah. Cîranê me yî wî yanî. Ê pir baş rihê min pir kêfxweş bûn ji xwe wayî ciwan jî. Serçava silavê min ji bo we teva. Û ez pir kêfxweş bûm ku min dengê we bihîst û min dengê bavê xwe jî bihîst. Silavên min ji bo we teva. Serçavên serserê min û ez teşekur dikim ser programa Ehmed Abê ku wilo tişkî xweş çêkiriye em gişî lê guhdarî dikin wilo. Spas spas wekî lê silava li gişa bike û bi hêviya em nêzîk hevdû bibînin. Wekî lê silava be û spas ji we gişa re. Ja bû ji wan re jî bêj belkî nêzîk ez bêm wan de re ji xwe zê bibînim. Wey serçava Wey sax bi rihê min. Serserê min Şev xweş oxira xêrê be wekî lê silav. Belê belê ciwan sê deqî me man. Em ê kurte helbestekê em ê guhdarî bikin. De çê dibe ez ê tiştekî biçûk bixwînim. Ez nexş û deqandinek ji pêvedanê gumana me. Bazinek im ji derziyê dû pişk û mozan. Di destên xerabbendiyê de dihejim, gîhayê di şûna nifirê diyan de şîn têm. Wergêrê di nava nefret û poşmaniyê de me. Perîka tawûsekê me di nav Quranekê de ku tu carî kes ew nexwendiye. Min lorik ji destê êşê xwariye û firo ji yê tenahiyê. Ez im ê tenha, tenha di tariyê de di êşê didiramim. Êşa ku tenha, tenha avdançiyê bustanê dilê min e. Ya gelekî spas ciwan. Spas xweş. Ez pir kêfxweş bûm. Me wisa em bêjin bi kêfxweşî me bername gîhand dawî. Ez pir kêfxweş bûm jî. Û navê çî bi rastî telefonê me jî hinekî moral dan me. Na na pir xweş bûn. Em tirsiyan na îro ew mesela em bêjin şer û navê çî hinek birîn û derd û kul û kuştî hebûn. Îca heta ji me hat me jî xwe hinekî dûrî şopê kir kir ku her bi kêlîk bi kêlîk di rihê me de di canê me de hem deng vedidin hem reng vedidin. Hem jî axîn kêşan û derd û kul û hesret ji xwe em behsa birînên xwe yên mezin û yên biçûkî gi me gelek cara behs kiriye em nakin. Hetanî em karibin bi kêmanî em bikaribin hinekî li helbestê xwedî derkevin û bikaribin xwe bibêjin û tişta ku em çawa xwe der dibirin jî bibêjin. Dîsa jî spas ji bo yî hemî temaşevanan. Spas ji bo yî her kesê ku têkiliyê dike. Ez nikarim bi rastî nava yek bi yek bibêjim lê ên ku di riya Facebookê de û di riya emaila de û tiştekî dijî ez hêvîdar im ku kes ji vê mesela helbestê û xwendinê fedî neke. Çi kesê ku bixwaze beşdar bibe, bes bi tenê bira min agahdar bike, ez ê têkiliyê pêr bikim, ez ê wî beşdar bikim. Yanî em bibêjin bi taybetî jî xortên ciwan yê ku derfetê wan tune ne, ku nikaribin têkiliya bikin, nikaribin telefona bikin, bes bi tenê bira min agahdar bikin. Çimkî mesen gelek kes ew bi xwe di riya e-maila de, di riya danûstendinê de ez wan nas dikim. Ez jî ez hemû kesî nas nakim û ciwan tu jî carê alîkariya min bik. Em ê bikin. Û ji xwe em mecbûr in em xatir ji we bixwazin telefon çinçina telefonê jî lê dîsa em ê bihêlin. Wê piştî wê dîsa bîstê mehê Nîsanê dîsa em ê hevdû bibînin di bernameyek zindî de ez û ciwanê xwe helbestvanê Kurd Ciwan Qado ji xwe ana li Elmanya dimînin serê du sala hatî. Em silavên pir germ li we dikin, em we gişa himbêz dikin û em ê pir bêriya we bikin. Li xwe miqate bin. Hetanî carek din. Em ê bi hêviya ku em we di xêr û xweşiyê de bibînin û dîsa jî ciwan tiştekî heye em bêjin kêlîkên dawî. Min dengê bavê xwe bihîst xwezkam ê ca xwe jî bihîstiba lê xuyayî qederê çê nabe. Gelekî bi xatirê we şeva we ya mayî xweş û ji mir bê zû xelas qut bikin. Bi xatirê we me helal bikin. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.